Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Her kesekî ev 10 şevên exîra Remezanê ji destê xwe biket, bi rastî kesekî xisaretmend e. Bi rastî ewî xwe ji xêreka zor mezin kir. Bi rastî em nizanîn ka dê saleka dî mînîne sax yan ne û dê gehîne van şevê hosayê bi qedr û bi xêr yan ne. Li heyva pîroza Remezanê, Xwedê Teala sê derîvêt zor zor mezin û zêrîn dete mirovî, dete ebdêt xwe ku ebdêt xwe tê de efû ket û ji agirê cehnemê aza ket û gunehêt wî bixeferînît. Li destpêkê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêjît, Men same Ramadane îmanen we ihtisaben ğufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Her kesekî heyva Remezanê bi rojî bît, bawerî pê hebît û bi xwe bi xêr hesêb ket, Xwedê Teala dil gunehê wî yê borî xwe ra xweş bît. Ev e derîva yekê. Eger kesek neşê di rojiyê bigirît, ji ber nesaxiyekî yan jî di seferê de yan jî ji ber her uzrekî, teb'an uzreka şer'î, neşê di rojiyê bigirît, delîva duwê têt. Delîva duwê, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem dibêjît, Men qame Ramadane îmanen we ihtisaben ğufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Her kesekê şevê di Remezanê rabît, qiyama biket, teheccuda biket, terawîha biket, îbadet û ebdîniya Xwedê Teala biket, ğufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Xwedê Teala dil gunehê wî yê borî xwe ra xweş bît. Ev e delîva duwê. Eger kesek ji ber şola, ji ber meşeqetê dinyayê yan jî cestek û leşekê sax nîne ku bişit îbadetê Xwedê Teala biket, derîva sêyê têt. Ev derîva sêyê di van 10 şeva de ye demê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem dibêjît, Men qame leyletel qedrî îmanen we ihtisaben ğufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Her kesekî şeva Leyletel Qedr sax ket, bi îbadetê Xwedê Teala, bi ebdîniya Xwedê Teala, ğufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Xwedê Teala dil gunehê wî yê borî xwe ra xweş bît. Teb'an mebest pêş gunehê biçîk e. Ama gunehê mezin lazim e mirov tawbê li ser biket û lê nezibirî teve. Gelî bira ev 10 şevên exîrê gelekî bi xêrin bila ji dest xwe nekey. Ev 10 şevên exîrê wextê îstîrahê nîne, wextê xewê nîne, wextê xwe mijîlkirinê nîne, wextê aramî û rehetiya cesteyê nîne. Ev 10 şevên exîrê wextê îbadet û ebdîniya Xwedê Teala ye. Xwedê Teala dibêjît Leyletul Qedri xeyrun min elfî şehr. Leyletul Qedr ev şeva hosaya bi qedr ku di van 10 şeva de ye, Xwedê Teala dibêjît ebdîniya û îbadetê wê xêrtir e ji hezar heyva ku diket teqrîben nêzîk û 83 sal û tiştek e. Ama di kîş wext de ye ev e xîlafeka zor mezin a tê de hey. Şevê diket dibin yan jî gelek tekîd 27 hat bîte kirin yan jî 29 yan jî 25 bira evan 10 şeva hemiyê bira mirov zîndî ket û sax ket. Heta yekî ji alima dibêjît eger salê hemiyê mirov sax ket, yani salê xirê her şev tu sax key da bes tu bikeviyet Leyletul Qedrê de ev e şûlekî gelekî baş e û berdikevît ku mirov wa biket. Salê hemiyê. Bira em nabêjin salê hemiyê. Em dê bêjîne te salê xirê 12 heyve, 11 heyv bû te, ev heyve jî 20 roj bû te, 10 roj ev de Xwedê Teala. Û di van 10 roja de rojê dibê jî hemî bû te, bes şevê dibê bi de Xwedê Teala. Da belkî Xwedê Teala me ji agirê cehnemê parêzît. Velhamdülillahi Rabbil alemin.